Xeyrî Hazim yê temen sê salî li destpêka karesata Şengalê ev zaroye yê sava bû li ber singê deyka xwe. Bi gorey gotinên deyka Xeyrî ku zêdetir ji sal û nîvan ew di nav mala kesekê Lîbî de bûn li welatê Sûriyê ku ev kese bi emîrekê Daiş dihate niyasîn û gelek corên eşkencedanê li zaroyên wê dikirin û bi taybet li Xeyrî. Lewma niha bûye kesekê peykeftî û gelek endamên leşê wî bi dirustî karê xwe nakin. Ê bi Xwedê min di balê Lîbî bû. Gelekê. Navê wî çi bû? Ebû Seyaf Lîbî. Ebû Seyaf Lîbî. Gelekê pîs bû yanî miçirmekî weka wî nebû. Yanî Daiş hemî miçirim e bes ew ji Daiş hemî miçirimtir bû. Gelekî miçirim bû. Di kurê min da serê kurê min dîwara da ya xwînit guhê wî re hat ba û di kepê wî re hat ba jê ve nedibû. Buksa dikete ser nêv û dilê wî zikê wî medhekê û ha wermî fedreka dirêj wermî hev çendî zikê wî ji tê derket. Lingê wî şikênand, hestê lingê wî ha şikênand weke tiştekî şikestina wî ya qewî bû. Her do lingê wî şikestîne bi di sê ciha ne bi cihekî bi tenê bû. Bêfasal zehmet pê kirine û gelek te'dil lê bûye û emelî jê re divê. Babê Xeyrî diyar ket ku çendîn caran ewan seredana nojdarên bispor kiriye ji bo çareseriya Xeyrî. Belê wesa tête diyarkirin ku bi tenê çareseriya wî li welatên derve ye. Deftera me kirî ji DAIŞ'ê em dide 20,000 dolarî. Xwedê elhamdulillah ma xelas kirin bes gelek edab dîtin cor û lêdan û zehmet û ma tu vî dibihinî nihanekê ya teqdîra wî ya tibiya. Yani gelekî min dikesire yani tiştek tiştek laşî wî de li em nîne ba tu jî zanî ke her du lingişt kênandîne bi du ciha guhê wî ya bi geza hemû xera kirine. Kepê wî şikestiye, av destê wî şikestî bû, sindoqê vedaye, hemû fecirande. Destê wî, av milê wî, av der jî ji têya derketiye, hewlê wî ney dirust e, zikê wî ney dirust e. Hema ev teqdîr tibiya wî ye û çend tiştê wî bi malba doktor hemî tê de secil kirine. Hejî gotinê ye ku ev e kêmtir ji mehekê ye Xeyrî û deyka xwe û digel du bira û xwîşkeka xwe qurtal bûyne ji destên çekdarên DAIŞ. Û niha Xeyrî tenê bi zimanê erebî dipeyivît, bi gorey raportên nojdarên bispor ku derûnê Xeyrî gelek yê têkço ye, ji ber ku gelek corên eşkencedanê lê hatîne kirin. Kawa Umer Dengê Amerîka, Deşta Mosil.